بله تماشاوان جا ایدی هفرکی گله کی گرمه امی بحث باندوریا دنگین کرداب کین دنگین کردان نکت نیل باکوری کردستانی ل روشاوه ترکیه ل اناطولیا ل اناضول بگمان دبا پارسانگه هزی بگارن يعني تايبتي جي اسطنبول بنمونه مزنترين متروبولا تركيا بيتري صديسي يا دنجين كردان هنا الانقره الازميريه بريجين جدا جدا لدفرندن جهنم لجلو تشاوا اف دنجه بين استثمار كرين تشاوا بين كوم كرين تشاوا بيغما سركرداتيان بيت كرين باوايكي كو بكاربن halbata dibek اب خوجي اگر دنگين كردان بو كردان بن اديه كي باندور هبه سرپرش كه وان دنگام بي كه باوايكي براغماتي سياست بيگل كور چاو درد بيجن دبا اصلا اف دنگه بخه نتيجه بن سبب بن كو الين saladar naçar bin biçare serkerina pirsa kurdan halbeta pirsa kurdan pirsa gebeyli serçi binamaye mevana kim ye hejaye bres fat onen ev çavderi siyasi nivîskaren halistut gid gelmeye mamusta tu bixêr bî xêrindar ve bijî êdî halbeta propagandayên helbijardan gelekî germin yani di çarçûvê germatkevan propagandayan de tu çad bînî gel tu nabînî fiilen ev ku bikar be zorterîn dengan qazanç ke taybet yevî bajarê ku ew niha em li İstanbulê êdî 2028 an jî ev kuçka serokatî qazanç bike arastî germayak hilbijartinê nel Kurdistanê nel Tirkiye tinê be İstanbulê li İstanbulê jî tinê nava girseyan de germayek tinê bi seden ti kes tiştekî nû nabêje bernameyek kevnin li Kurdistanê bi xêra Newrozan erê germayîk çêbû û dem partî ji wê sûd werdigire ango tiştekî nûh tune li meydanê ku millet motive bibin an biherikin mobilize bibin em ji Kurdistanê de lê diniherin di vê hilbijartinê de milletê Kurd li Kurdistanê û kêmar milletê Kurd yên li aliyê Tirkiye temsîl nabin. Temsîlkarê vî milletî li sehayê tinene. Bu yani ev milletê wisa bi bandor yani li hemû deverên Tirkiye hene bu heta niha vî milletî mixatibekê bi bandor nîne. Ev heye sedî çillê Kurda texmînen teqrîben dengê xwe didin partiyekê. Niha vê partiya deme. Erê. Ev partî dibêje ez ne partiya Kurda me, ez ne partiya Kurdistanê me. Dengderê wan sedî not Kurdin. Bes ev partî ji 6 partiyan pêk hatiye. 5 partî jê Partiya Çepgirên Tirkiye ne, yek partiya kamkanın bêjiniya Kurda heyî Partiya Herêmên Demokratîk. Ew jî di ser HDP demê de Partiya Herêmên Demokratîk bêbandor kirin. Kurd dengê xwe didin wan û anha li Kurdistanê digerin li ser Kurdayetiyê deng dixwazin, bo xwîna şehîda deng dixwazin, lêbelê temsîlkariya Kurda nakin. Dibêjin em Partiya Tirkiye ne. Baş e, bira Partiya Tirkiye bin. İddia dikin ku em demokratin, em pêşverû ne, heta em sosyalistin. Li vî bajarê 4 milyon Kurd heye. Erê. Ev 4 milyon Kurd nüfusek wisa ku ji nüfusa gelek devletên Ewropa zêdetir e. Halbat. Yek partiyê Tirkiye, Dem Partî jî tê de bo vî 4 milyonî nexwedî tu daxwazin. Wek numune dikarin bêjin ku li bajarê İstanbulê ji 4 kesayek Kurd e birad meclisa şaredariyê de sedî 20-25 kota Kurda hebe Kurd bi nasnameya xwe bên wê der. Bes vê naparêzin. Bila bêjin ku di her şaredariyê de dibistanê Kurdî bêvekirin. Kursên bi zimanê Kurdî Bele bêvekirin. hekek Fuat halbata veketa gudi sadê çil yani bidînata fiilen sadê çil ya Kurdan verêjî dengê xwe de neden partiye eger sadê çil jî bin Na, sedî çil Kurd dengê xwe didin vê partiyê bi hestê ku ev partî ya me ye. erê Lê partî dibe ez neyawe me. Ha paradoks di vir de ye. Bi dengê Kurda xizmetê ji Tirkiye re dikin. Ev dibi sedem ku li Kurdistanê jî û li aliyê Tirkan jî milletê Kurd temsîl nabe. Anka dengê Kurda li İstanbolê tayin kere. Fakat ne ji xwe re tayin kere. Di hilbijartina 2019 de ve çağı HDP bû gotin em ê AKP bixin CHP bînin şûnavê.
li tu talebe Kurda ne anin sermaseye. Nuha hem be AKP yerdidin distinin hem be CHP yerdidin distinin disa talebe civata Kurdaya İstanbul'e lehole nine. Numune ekbedim. Çemdak beri Vezir-i Berevaniye ye Türka u Vezir-i Derve yen Türka çune bağde hevleri geriyan Vezir-i Derve ye Türkiye'de bekul le Kerkuk'e biraz carek Kurd vali be u carek Arap vali be u carek Türkman vali be. Yani de veji gerek Türkman de şaredariye de vilayete de vek Türkman ben temsil kirin. Ez nizanım li Kerkuk'e çem Türkman hene. Le Kurd İstanbul'e biz katij Türkman Kerkuk'e zedetirin. Tudiki Kurdistan'e tuduhazi temsilkariya Türkman abiki. Belem yani Teveder tu Kurda tu reddiki. nabini gelu eve bu huşmendiya da saladarin Türkiye vedgere. Ku bitu avayki naxazin pirsa Kurdan kabul biken. Herçend de prosesa aştiye hebuye li 2013'dan tutzani. Beden kirna çakan hebuye hatta 2015. Yani mijar eve huşmendiyu te geçtina bu eki heye ku nikarin an ku naxazin pirse çara serkenek eva muhatib nine. Pevajoya aştiye tücari çene buye. Pevajoya çareseriye çene buye. Jidudu naha u yanzde u dudu sezde pevajoya xapandine yenle imrali çebuye. Li imrali terefe Kurd nine. Öcalan li vurgırtiye. İrada vi heyetine kespe nizane. Gora haftına vi emdibinin ku iradeye Kurdiji pere nine. Li veder li paş divaran. Jukhara hev dibinin. Eviya ne pevajoye. Bona pevajoyek çareseriye hebe. Dibe her du taraf hev nas bıkın. Nuhan millete Kurd tamam ciran ekho nasdı ki. Dibe Türk hene, Arap hene, Acem hene, herkes hene. Le ciran eme hebuna mey milleti nasnakın. Ta ku ev hebuna mey milleti u hebuna velat eme Kurdistan kabul nekin tu pevajoye çareseriye çenabe evana gış pevajoye xapandinene. Çareseri liser rastakiniya velat u millete Kurd dive be çareser. Bele kay Fatame Peter bahsabe persepken halbata bris sıfat ame bahs İstanbul ibki. Yani موجود تاع برسا كردان وشعر سريوان او قالك سكي برفرها امي بحسين هاك انها نوصل ليه ام دوه دقل تاكسي كاتين كسكي بتمن كرد بو ما قلت باش يني دنجي خو بدنا كي اكرم امامغلو بيجارج قلت نا ام لبندا مسجك صلاح الدين دميرتاشي كواتا كرد دنابرا مخاطب يدا ادرنا امراليان قنديليانجي هزيندن هنا دكارن باندوري بكرداب كان بونمونه ليلازان جي پشتي 8 سالان derkev keserdiki behsave persediki. Yani arasti leylazana pişti heft sala boçu derket nizanım. Heft sala xallal kır. Naaxıvi. Dura go mişun girtiye min şerm kiriye levma az nepeyvime. Başa çı kavmi tüjnüşka ve derkete meydana emve nizanım. Yan diya hanıma Leyla tişteki nüh nabeji. Hafsal beriji dugo rezike öcalan. Hafsal şundeji kala rezike öcalandıke. U diroka siyasiya kurdaji tahrifdike. Bandora Mella Mustafa Barzani ve tene bandorek hesti dinirxine. Jisali penciv neha verde. Bandora Mella Mustafa Barzani u Parti Demokrat Kurdistan Bakure Kurdistan'ı bandorek siyasi, bandorek hişmendiyeye. Em Leyla Hanım'e deyinin aliki. Even hündür Dem Parti varxuyaye beşek juan duhazım be AKP'ye rekar bıkın. Beşek juan betirinci çepkirin Türkiye edin avde duhazım be CHP'ye rekar bıkın. Beşek duanji gej bune nizanın evi çıbıkın. Yani bisedem hedefen neteveyi bidur ketine bikijan ali de herin dikanım biçin. Başa düdün nozda de gotun İmamoğlu. İmamoğlu dama nüh bu namzede şaredariye go ez neviye Osman'ı kütüm. Neviye Topal Osman'ım. Topal Osman kiye? Ed sala nehsidu bis tu yeke de komkujili koç giriye eve.
Merik rast rast go ez neviye wîme. Başa ser navê Kurda kî dikanin bêjin dengê xwe bidin İmamoğlu'yê. Evên anuka ê AKP'ye. AKP devleta Tirka li sê parçeyên Kurdistanê şerrekî dagirkerane dimeşînin. Li Başûrê Kurdistanê, li Rojavayê Kurdistanê û li Bakurê Kurdistanê. Tu riya ku em bi van re hevkarî bikin tune ye. Hedefa wan ji holê rakirina welat û milletê me ye. û vana tu carî bilhevkirinê ev kêşe çareser nabe. Gerek em Kurd maliyetekê ji devleta Tirka re derxin ku ji Kurdistanê derkevî. Ta ku em maliyetek jê re dernexin, ji Kurdistanê dernakevî. Encama hilbijartinê Stenbolê bo mijara Kurdistanê, bo Kurdên Stenbolê tu tiştek naguhere. Bazariyê ki Dem Partî bi CHP re dike, li ser şarediyariya navçeyan hinek müdüriyet û hinek endamtiya meclisê ye. Tu bazariya wan li ser talebê milletê Kurd an talebê Kurdên Stenbolê tune ye. بله بريس فات هلبته ve babeteki berferet şundamî pêtî serbavîn dibe ku serinca Dem Partiye wekî nebe çavdêr hebin wekete ezerineken Bele. êdî eve buçunên cudan herek tabîrê buçunên xwe dike gelek spas بريس فات onan çavdêrê siyasî û nivîskar li stûdiyê mêvanê bû Spas gelekî gelekî xêratî silav û daxwaza serxwebûnê li her Kurdistaniyê. Nal Kurdistan 24 li İstanbulê Belê. Sağ ol, spas gelek.